ناجی برز ادریس زوزانی سرپرستار کامپان لدهوکه لگل منه برز ادریس دماتا باشپس پاس جبو بش داربوناتا ده دسپیک دم خوازن بزان بن سدما سرکه یا آنینا پکک جچکداران ج سوریه ج روجاوای کردستان چیه گلو پلانا پکک چیه زور سپاس بو جنابی بو kanalê Ark Birastî jî bûye demekê dirêj ev babetê PKK ku îro PKK bûye derbedestên rejima Îranê û bûye derbedestên Heşda Şabî li deverê her dîsanekê jî aynî hal de bûye rêgir ketiye pêşa xelkê me ku îro nikare vegerine ser cihwarê xwe hênana çekdarên PKK ji Sûriyê yan jî bêjin ji Rojava Kurdistanê ji bo şengalê sedemê wê ew e ku nehêlin devera me aram be şengal seqamgîr bibe xelkê me kar be vegerê ser cîhwarê xwe lewanekê jî îro bi hêz hem Heşda Şabî hêzên Heşda Şabî û hem Îran jî cextê li wê şandê dike ku ev hêzên neşerîyê ku di şengalê de zêde bibin hêza wan zêde bibe li deverê û nehêlin xelkê me vegerê ser cîhwarê xwe ev e armanca wan e di şengalê de باشه مامۆستا ادریس بەرپرسên Kurdên êzîdî tekez dikin berpirs û fermandarên leşkerî tekez dikin ku eger heye şerek li şengalê rû bide ew şer navbera kê û kê de ne û sedem çi ye ku eger heye şer û pevçûn û alozî û girjî û nakokî careke din derkevin Bi rastî jî hêzekadî li şengalê nîne hetanekê ku şer di nava PKK û wê hêzê de li şengalê rû bidin bi tinê artêşa Iraqê hinek polîsên medenî sivîl şandine şengalên a hêzên polîsa tenê li şengalê ne em wê çendê pêşbîn nakin ku PKK cüret bike ya jî ew imkaniyeta hebin dê şengalê de rûberûyî hêzeka zil hêz be weke Îran yan weke Tirkiye yan jî weke hikûmeta Iraqê ku îroke di şengalê de şer bikin nexêrna bawerî me ew çendenîne ku ew xwe amade dikin ji bo şerekî lê bi tinê sedemê we ew e ku xelek venegere ser cihwarê xwe û ew rêxweşkirinekê ji bo qaçaxçî û diz û çeqelê ku hatin çûnê di neqeba şengalê û Sûriyê de dikin ku ji layê İranê ve tên derbasî wê deverê dibe. باشه مامۆستا ادریس ev du carin tu behsa vegerê dikî derbederên Kurdên êzîdî hewl didin vegerin ser cîwarên xwe Bêguman her demekî şingal seqamgîr bû her demekî aramî li şingalê peyda bû her demekî ev hêzên neşerî ji şingalê derketin her demekî xizmetguzarî li şingalê peyda bûn xelkê şingalê bêgotin û vegere ser cîwarê xwe ji ber ku ew ciyê bav û kalê wan e ew nehatine li vê derê xwecî bibin yan ciyê kesekî jî werbigirin yan jî çavê xwe berdane ser mal û milkê kesekê dê ber ku mal û milkê wan jî gelekî li ber dilê wan azîz e û her wextekî ku ev tiştê me gotine cenabê we li şingalê hatine cîbecîkirin û xelkek vegere ser cîwarê xwe Belê herdem pirsa têkirin mamosta Idrîs çima rêkeftina hewlêr û Bexdayê ya ku derbarê şengalê de heta niha nehatiye bicîkirin Bêguman Îran egerekê esasî ye ku ev rêkeftin nayê cîbecîkirin ew bêjin zordariya ku siyasî ya ku Îran bi ser hêzên an jî bi ser ertêşa Iraqê ya jî bi ser siyaseta dewleta Iraqê ya hikûmeta Iraqê de îro zal bûne wê dikin ku ev itîfaqê cîbecî nebe û xelkê şingarê venegere ser cihwarê xwe Belê mamosta Idrîs tu jî bixwe serpiştiyarê kampanî baş e di vê dema dawê de gelek raport derdikevin ku êdî derbederên Kurdên êzîdî hewl didin berê xwe bidin Ewropayê baş e ew êdî bêhêvîbûn li cem wan çê bûye ku êdî veger nemaye heta ku berê xwe din Ewropayê
دو خال هنه خلکی ما در بدر دبه بر خود ده در وی ولاتی خالا سرکی اوه کو هون دزانن حکومت هرما کردستان یعنی تراده کی مزن زختك لسرتي كرن تأثيرا يا نبونا شغل هي تأثيرا وشنده هي كو جنجين من كارن معيشة أخو دناوا كمبادا جيبا كن أفا جلا كي وجلا دي و أفا شي برنامج كي الدرخستي بو بكي كي بري ويغافي أزباوت كم تكمبونا كخو لبنان ب يونان ر كمبون درخست بو نجبو يكو ام بيجين كوشبريه پیدا ببل دوره و خلق روبك يونانستانه بله باشه داوین پرسیار ماموستا ادریس دوی چواره کرن ارکی حکومت بغداد یا فدرال حکومت هرما کردستان دوی چی بکن چاوا کار بکن کو اف در بدر وگرن سر مال و ملکین خواه و دیاردین چکداری لشنگال نمینن و شنگال جبو شنگالیان وره وگراندن بمخابني و يعني اطابق هذا رول حكومة العراق يعني رول دولة العراق كوك دولة كبل العراق قال لك لاواز بو برانبري و چنده هیچ پنگا وگنا هاوتن جکو خلکی مکاربه وگره سر جواره خو تشته کو جوات خوازن اف هزن شرعي وكو حشا شعبي كو ایران تمویلاوت و داماوت که یا جی پی ازت پکه که کودار بدست ایران نجه شنگال درکون و اف خدمت گزاری لشنگال پیدا ببین و آرامیت لشنگال پیدا ببین بوی کو خلق وگره سر جواره خوا قال لك سپاس جبو ماموستا ادریس زوزانی سرپرستیار کامپان لدهوکه لسر بشتر بوده سپاس